Xêr hatin, ser seran, ser çavar hatin. Hûn bername me inşallah me got Ehmedê Xanî yek ji klasîkên herî mezin ên Kurdan e û dîwana wî ya em bêjin mesnewiya herî mezin, mesnewiya wî ya herî navdar di nav mesnewiyên dinyayê de Mem û Zîn e û Ehmedê Xanî him ji ber va berhemên xwe yên bi rêk û pêk bi tam, bi şeklê tam ketine destê me, di destê Kurda de xezîneyeke mezin e. Em bêjin wek Leyla û Mecnûna Ereban ya jî Romeo û Julieta Ewropayî yan van berheman çiqas navdar in, di zimanê her kesî de ewqas çîrokên evînî ne. Herî kêm qasî van çîrokan, van çîrokên evînî û van berheman berhema kurdî Memozîn e. Lê tabî em kurd zêde vê nas nakin. Me bihîstiye çîroka wê, me bihîstiye Memozîn navdar e belkî li nav milet navdar e lê ka Ehmedê Xanî di wir de behsa çi kiriye? Tenê ev çîrok e, tenê behsa êvînê kiriye ya jî ji vê êvînê qesta wî, mebesta wî tiştekî din bûye ya jî çi hebûne di nav vê çîrokê de û ji serê heta dawî bi kîja zimanî, bi kîja bêjeyan, bi kîjan hevokan, cumleyan Ehmedê Xanî ev Hêvîn aniye zimên û di nav vê çîrokê de jî çi peyam, çi mesaj daye me. Bi rastî tiştên girîng hene me got bi vê bernameya kurt û kin em hinekî vê meselê fehm bikin. Heta bi rastî ku mere dîwanekê ya jî berhemekê ji serê heta dawî nexwîne, tenê helbestekê dema mere dixwîne, mere tam fehm nake meselê. Ji bona wê ji serê heta dawî ku mere hinekî bi şeklek kurt ji serê heta dawî bibe û bibêje û bi eynê hevokan û bi wergera wê mere fehm bike, mere dibêje tamam Ehmedê Xanî bi zimanekî viya wê û bi van peyaman ev berhem daye û gihîştiye destê me. Ji bona wê armanca me fehmkirina Mem û Zînê fikrê Ehmedê Xanî û Peyamên di hundirê vê berhemê de ya. Li ser de em dixwazin li ser jiyana Ehmedê Xanî. Tabii ez bi Kurdî dipeyivim. Em bêjin di eynî demê de ev çima nîşan nade li ser dîmenê. Ev naşixule qey. Sekînî ama. Nawa hatiye sekinandin mamoste. Divê doğru. Peki. Kompütere ekran var mı? Kompüter Slide an mı? Slide, slide vekiliye. Me got ser de em dixwazin li ser jiyana Ehmedê Xanî wexta em bi Kurdî dipeyivin wile dîsa wergera wê belkî hîn baştir were fehmkirin eger Tirkî jî li ser ekranê dîmenderê hebe. Ehmed Xanî di 1651 de li Bazîdê hatiye dinyayê. Tabî bi hinek nêrînan ji Colemêrgê ye, wisa jî dibêjin. Û dîsa li Bazîdê wefat kiriye û qebra wî jî li wê derê ye û qet nezewiciye. Ehmedê Xanî dibêjin ji Xaniyan, ji eşîra Xaniyan e û ji gundê Xan ê Colemêrgê koç kiriye Wanê Xoşabê û piştî çar nifşan em bêjin Şeyh Ebdurehmanê Xanî û malbata wî gihîştine Bazîdê. Û turbe xwe jî wek qebra xwe jî me got li Bazîdê ye. Bediüzzaman jî ji xwe dibêje ez carna çûbûm wê derê. Xanî di li Bazîdê tabi emra xwe em bêjin li wir derbas dibe. Li wir di medreseyan de muderrisiyê dike û paşê jî em bêjin Exlat û Riha, Bitlîs, Cizîr, Bexdad û Misirê jî di demên cuda de dimîne. Û li wa derna perwerdehiya xwe dibîne û li vedigere Bazîdê û li wê derê di mizgeftekê de di medresa xwe de meletî û muderrisî dike û heta wefata xwe jî li wir dimîne li Bazîdê dimîne. Û tabî karê wî yê em bêjin li ba em bêjin rêveberê Bazîdê katibî ye. Yani li ba Mîrê em bêjin Bazî de katibî kiriye û di aliyekî de jî muderrîsiya xwe, meletiya xwe kiriye. Weke em zanin yanî berhemên Ehmedê Xanî ên herî navdar van çar berhemên bingehîn in, Nûbihara Piçûkan ku ji bo zarokên Kurd ku erebî hîn bibin wek ferhengeke erebî-kurdî hatiye nivîsandin. Bêjeyên erebî li kêleka we bêjeyên kurdî bi hev re hatine danîn, zarokên kurdan bi vê berhemê hînî erebî dibûn. Û eqîdeya îmanê ev jî li ser bingehên îmanê, esasên îmanê ne ku ji ber ku ew jî melle bû, ew jî muderrîsê medresê bû, ji bo hînkirina baweriya îslamê jî ev berhem nivîsandibû. Û Mem û Zîn ji xwe berhema herî navdar a Ehmedê Xanî ye ku li dinyayê em bêjin belav bûye û qîmeta xwe herî kêm wek evînên dinyewî ên cîhanê herî kêm ewqas e, belkî ji wan jî zêdetir e lê ji ber ku hîn zêde nehatiye nasandin, nayê zanîn zêde. Lê wexta meriv li hundir dinêre bi rastî pir huner tê de hatine bikaranîn, pir mesaj û Çîrokeka ji ên din cudatir hatiye gotin. Û wekî din jî dîwana wî heye, ew dîwan jî gelek mezin e û van çar berhem berhemên bingehîn in. Ehmedê Xanî tabî em bêjin erebî, farisî, tirkî û zimanê xwe kurdî dizanîbû. Û heta di dîwana xwe de Ev mulemma jî heye. Mulemma jî yanê bi zimanên cuda helbestekê de bi kar tîne. Mesela ev jî mînakek ji wê ye. Dibêje Fate umrî fî hewake ya hebîbî kulle hal. Ev erebî bû. Paşê dibêje ah û nalem hem demem şot der firaqet mah û sal. Ev jî farisî ye. Wadin ger benim kanım dilersin çoktan ölmüştür olmuştur helal. Ev jî ji xwe tirkî ye. Dîn û ebter bûm ji işqê min nema eql û kemal. Ev jî bi kurdî ye. Bi vî şeklî bi van çar zimanan Ehmedê Xanî carna helbest jî nivîsandine û di berhema xwe ya Mem û Zînê de jî bi xwe ê bêje ji xwe di ew de ji derdikeve pêşiya me de jî em ê behs bikin ji van zimanan îstîfade kiriye. Ji xwe erebî Piştî kurdî zimanê bingehînê berhemê ye û farisî jî piştî wê tê û carna jî em bêjin zimanê herêmê, bêjeyên ku em nizanin, bêjeyên ku me nebihîstine ê wê herêmê jî bi kar anîne. Di vê Mem û Zînê de ev mesnewî 2632 malik in. 2662 malik in, beyt in. Û tabî Ehmed Xanî ji bo her mijarekê sernavek daniye. Yanî ji bo her beşekê navek daniye û paşê jî dest bi mijarê kiriye. Di vê em bêjin mesnewiyê de 60 sernav hene. Sê 60 sernavên mijarê hene. Wisa wî sernavî dinivîse paşê jî dest bi wê mijarê dike paşê derbasa a din dibe. Û di hundirê vê de jî çar beşên bingehîn hene. Ev jî çi ne? Munacat, bi munacatê dest pê dike. Ku em bêjin duaya ji bo Xwedê, pesna ji bo Xwedê dest pê dike û paşê naat ji bo Pêxember aleyhisselam û paşê derbasa beşa ku derheqî Kurdan tişt gotine, mesaj, peyam dane behsa wê dike û paşê jî sedema nivîsandina vê berhemê dibêje çima nivîsandiye. Ev beş û beşa ku behsa Kurda dike têkîldarê hev in yanê. Û paşê jî çîroka Mem û Zînê dibêje û piştî çîrokê jî xatîmeya wê û peyama vê berhemê em bêjin ji aliyê menewî ve jî dibêje û xatîme dike diqedîne. Ji xwe yek taybetiyên yek ji taybetiyên bi Ehmedê Xanî ew e ku ji ên klasîkên din Peyama netewî zêde daye û eşkere daye. Yanî carna em bêjin ji navbere navberê de hema bi kurtasî hûn behsa Kurda bikin ya jî em bêjin. behsa mêraniya Kurda ya jî peyameke piçûk bidin cuda ye. Ehmedê Xanî taybetiya wî herî mezin eşkere eşkere dibêje ku yanî dewleta me tune ye bi vî şeklî ji xwe di wê beşê de tê behskirin ji bona wê jî ev beş veqetandiye û taybetiya herî mezin a vê berhemê jî yek jî ev e. Yanî ne tenê meseleyeke êvînî ye ku miletekî em bêjin bi vê êvînê derxe holê. Û wekî din Ehmedê Xanî di vê berhema xwe de behsa dîroka rojbûna xwe dike, behsa mexlesa xwe dike û dîroka nivîsandina vê berhema xwe jî dike. Û di 1960 û 90 de dest bi nivîsandina berhemê dike û pênc salan de vê berhemê diqedîne, 1995 de diqedîne. Çîroka Mem û Zînê wek em zanin li Cizîrê derbas dibe, di nav milet de jî wisa tê gotin. Yanî mîrek li wê derê hebûye navê wî Mîr Zeynibdîn bûye û du xwişkên wê hebûne û mesele li ser wê li wê herêmê li herêma Botan derbas dibe. Tabî ev çîrok 240 sal beriya Ehmedê Xanî 1451 de derbas bûye. Lê ev çîroka navdar nav zimanê milet, ser zimanê milet gihîştiye wê demê û niha jî ji xwe heye. Ehmedê Xanî ev çîrok hinekî guherandiye, bi şeklekî cuda, bi peyameke cuda dîsa nivîsandiye. Belê, ev çîroka ku beriya Ehmedê Xanî di nav milet de navdar bû, ji xwe em zanin Memê Alan digotin. Navê wê Memê Alan bû. Beriya Mem û Zînê Memê Alan digotin û di heman çîrokê de, di eynî çîrokê de jî dîsa em bêjin Mem heye, dîsa Zîn heye û dîsa eynî herême Mîrê Cizîrê heye. Mem lê ferqa wê û vê em bêjin di ku de heye taybet bi taybetî di ku de heye. Mem li vê derê em bêjin di bin destê lilavê em bêjin debîrê katîbê mîre. Li wê derê bi xwe mîrek e, mîrê Kurdan e Mem. Û wekî din Zîn jî dîsa xwişka mîrekî din e. Her du jî evîndarê hev dibin. Çîroka Memê Alan bi vî şeklî ye. Yanî Mem mîr e û li wê derê jî Zîn jî xwişka mîrekî din e. Bi vî şeklî navbera wan de didome. Ama Ehmedê Xanî hinekî guherandiye û bi şeklekî cuda ji nû ve aniye zimên. Û dîsa di wê çîrokê de ku em ê li vir jî bibînin Çeko heye, weke em zanin Bekoyê Ewan em dibêjin Bekoyê xirab fesadkar heye li wir jî derbas dibe. Gelek teşbîh û wekheviya di nav çîroka de heye. Û taybetiya din a ku di mesnewî em bêjin Mem û Zînê de heye, em bêjin tenê Mem û Zîn tune ye. Yanî di vê çîrokê de du evîndar hene û du evîn, du hezkirî hene. Yanî ji xwe em bêjin di evînên navdar de em Ferhat û Şîrîn û Leyla û Mecnûn û Romeo û Juliet de em bêjin li ser şexsekî, li ser du şexsan evîn dimeşe, çîrok dimeşe. Li vê derê çar qehreman hene ên bingehîn, du evîndar û du hezkirî li ser van dewam dike. Û ji xwe gora wî jî, gora Mem û Zînê jî dîsa hîn li Cizîrê li medresa Abdaliyê daye. Di vê çîrokê de em bêjin dem çi ye? Dem dema Newrozê ye. Li Cizîra Botan derbas dibe û di pîrozbahiyên Newrozê de mesele dest pê dike. Di vê çîrokê de 10 kesên navdar derdikevin pêşiya çavan ku di çîrokê de roleka mezin dilîzin. Û Zeynuddîn mîrê Cizîrê ye. Gelek hakîm bûye û dor dema xwe de gelek hakîmê em bêjin neteweyên din li ser miletên din li ser dewletên din zext bûye û serdest bûye. Zîn û Sitî du keçik in ku vana xwişkên mîr in. Zîn dibêje bejna wî Canê wî em bêjin laşê wî spî ye û sitî jî esmer û qemerî û bejndirêj e. Mem lawkê katibê dîwanê ye. Tajdîn em zanin Tajdîn û Mem, Zîn û Sitî ev çar qehreman. Tajdîn kî ye? Ew jî hevalê wî yê ji birayê wî zêdetir nêzikê wî ye. Ew jî tabî çi temsîl dike? Rastî û rindiyê temsîl dike. Tajdîn Tajdîn lawkê wezîrê dîwan e. Û ew jî wefatkariya girêdayî ya hevalê xwe ji bo candayîna em bêjin ji bo hevalê xwe heta di çîrokê de mala xwe dişewitîne ji bo ku Mem ji wê tengasiya mîr bifiltîne. Ew qas fedakariyê dike heta şer dibê em ê herin şer bikin li hember mîr Mem ji zîndanê derxin. Ew qas fedakar e. Arif û Çeko heye ew jî du birayên ewê ne. Tajdîn in. Û yek jî em zanin dadi heye ya jî daye wisa derbas dibe. Navê wî jî Heyzebûn e, Hayzebûn. Ev jî ji xwe em bêjin dayika malê ye, daye ya malê ye, perwerdehiya wan dinêre em bêjin li wan dinêre. Û Mem û Tajdîn ji bo ku Mem û Tajdîn bibîne şeklê xwe diguherîne û dare şopa Mem û ew e Tajdîn û Mem dikeve piştî bûyerekê. Û di navbera Tajdîn û Memê de û Sitî û Zîne de em bêjin navgîniyê dike, dare û tê navbera wan çê dike. Û yek jî em bêjin remilvan heye yanî fealcî heye, ê ku li fealê dinêre heye. Ew jî tiştê ku em bêjin di Newrozê de wan dîtine ya Mem û Tajdîn, Sitî û Zîne hevdî dîtine lê ev li ku ne? Kîjan şexs in, çi ne? Ji bo dîtina van dayê ew dayik dare cem remilvan, dare cem fealcî, fealvan û bi riya feale bi şeklekî wan dibîne. Ji wê re dibêje here tê bibînî û wan dibîne, rê nîşan dide. Û Beko jî, şexsê dawî Beko jî fesadkarê, em bêjin li ber deriyê mîr e, dergevanê mîr e. û fesadiyê û xirabiyê temsîl dike. Piştî vê çîroka bi zimanê Ehmedê Xanî Mem û Zîne dest pê dike. Me li vê derê ew ayar kiribû lê Ez ê beşa kurdî bixwînim, mana wê ya wateya wê ya tirkî eger hûn bixwazin li ser dîmenê ji xwe hûn dibînin. Beş beş cihên ku em bêjin sernavê wê beşê hebe me navê wê beşê nivîsandiye û piştî wê kurdî me daye. Em bi vî şeklî bi şeklekî kurt dora çel beşe texmîn dikin û em bêjin belkî yek rûpel du rûpel her beşek bi vî şeklî dewam dike. Ehmedê Xanî bi wisa dest bi mesnewiyê xwe dike. Sernameyê name namê Allah bê namê wî natemam e wallah. Namê te ye lewhê nameya işq, îsmê te ye neqşê xameya işq. Xanî ku nehin bi qelbê zakir, barî bide wî zebanê şakir. Destpêkê ji xwe her tişt Bi navê Xwedê dest pê dike. Em jî dibê bi vî şeklî dest bi pesna Xwedê bikin. Li beşa beşeka din de behsa evîndaran dike. Beriya destpêka Memozînê ev evîndar kî ne? Dibê şîrîn te kire şeker li Perwîz, Ferhad e ji rengê eşkê xwînrîz. Leyla te kire bela li Qeysî, Ramîn bi te ramî bû li Wîsî. Yûsuf te çira nûma Zuleyxa, Wamik te kûsa gihande Ezra. Li vê dere behsa Şîrîn û Perwîz dike û Ferhad jî kesê eynî evînê de ye. Leyla û Qeysî du kesên evîndarê hev, Ramîn û Wîsî du kesê evîndarê hev. Yûsûf û Zuleyxa û Wamiq û Ezra hêvîna van ji xwe berê de navdar e. Van mînak dide. Mamoste gelo Qeysî yanî mana Mecnûn? Şexs e, ew jî mêr e. Mecnûn, Leyla û Mecnûn e, ew Mecnûn e, Qeysî dikê Mecnûn. Navê wî wila Mecnûn e, wisa tê. Na, cuda ye, ew şexsê cuda ye. Mecnûn Jê Leyla û Mecnûn bi awayekî ew kirin ne wina. Mecnûn e. Na, Wamiq û Ezra. Leyla û Mecnûna sen bela ku Leylayê Mecnûn navê Qeys e. Navê wê Qeys e. Leyla û Qeysî Qeys mîna ku te gotî mesela em bêjin li vir jî Ferhat û Perwîz, Şîrin û Perwîz û şexsê seyemîn Ferhat. Wamûq û Ezra cuda ye. Belê. Ew rehmetê cumle alemîn bû. Adem di meyanê ma û tîn bû. Dawa xwe dikir bi dest û ezman, destê wî bi seyf û dev bi Quran. Yek new nema ji cinsê heywan, neyma bi nubuweta wî îman. Cumle alem ji destpêka Adem aleyhîsselam her kesî dawa xwe dikir. Pêxember aleyhîsselam destê di wî de şûr hebû û di zimanê wî de Quran hebû. Her kesî bi nubuweta Pêxember aleyhîsselam îman anîbû. Îtbarê me wê giha kemalê, aya bûwe qabilê zewalê. Di vê beşê de beşê çaremîn behsa Kurdan dike. Ev jî gelek peyamên girîng tê de hene. Wisa dest pê dike û beytên cuda cuda, Îtbarê me wê giha kemalê, aya bûwe qabilê zewalê. Ger dê hebûya me serfirazek, sahîbkeremek, soxennewazek. Neqdê me dibû bi sikke meskûk, nedima wiha bêrewac û meşkûk. Yanê kînga ev bêkemeliya me biqede. Gelo ji me re jî serfiraziyek, serbilindiyek çêdibe? Yekî ku xwedî kerem derkeve, ji gotinên me re pere bide, teqdîr bike, bêje te xweş gotiye gelo ê hebe? Û bi vî şeklî pereyê me bihata çapkirin, pereyê me jî derketa wê demê û bê rewac û bê qîmet jî nedima, bê şik nedima, nediketin nav şikê, şik halê kurdan. Xalib nedibû li ser me ev rûn, nedibûne xerabeyê di dest bûn. Mehkûmê eleyhî û sealîk, mexlûb û mûtî'ê turk û tacîk. Tabi'iyetê wan eger çi ar e, ew arî li ser xelqê namdar e. Yanî wê demê eger xwediyê me kesî li me xwedî derkete hebûya, Rûm li ser me nedibû serdest û Kurdistan em bêjin welatê Kurdan mîna xerabeyê ku di cihê xerabe de çi dijî? Kund dijî, bûm dijî. Cihê ku xerabe be kund dijî wê derê. Wê demê ev nedibû welatê kundan. Mehkûm û miletê mehkûmê miletê din jî nedibûn. Wek Tirk û Tacikan li bin destê wan nedijiyan. Û tabi'ê wan eger tabi'ê miletinê miletên din eger meriv bibe ev eger ar û şermek bibe ev şerm ne a milet e, ne a me ye, a şerma kesên serdest, hakimên kurdan, mezinên kurdan, meşhûrên kurdan e, ev şerm li ser wan e, ne li ser me ye. Xelk nezan e ama ê ser zanan e. Ez mame di hikmeta Xwedê de Kurmanc di dewleta dînê dinê de aya bi çi wecihî bûne mehrûm, bîlcumle ji bo çi bûne mehkûm? Her mîrekî wan bi bezlê Hatem, her mêrekî wan bi remzê Rustem. Yanî ez pir şaş mame di hikmeta Xwedê de ji ber ku kurmanc di dewleta dinê de bêpar in. Çima? Bi çi şeklî her mîrekî wan mîna Hatem ewqas comert e? Tu bêjî comertî ser Kurda de belkî kes tune. Tu bêjî mêranî mîna Rustem ji ser wan dîsa kes tune. Yanî qehremanên xwe ji her alî de zêde ne lê bi vê em bêjin bi van tiştan çawa ev encam derdikeve ez şaş mame mat mame dibêjim. Sedema nivîsandina vê berhemê, beşa pêncan. Xanî ji kemalê bêkemalî meydana kemalê dîtî xalî. Safî şemirandî vexarî durdî manendê durrê lîsanê kurdî. Înaye nîzam û întizamê keşaye cefa ji bo ya amê. Yanê Xanî meydan vala dîtiye ku her kes ji xwe tiştekî dike. Kesî ku bi zanatiya xwe derkeve û tiştekî bike tune li ser navê Kurda. Meydanê vala dibîne. Ê wî jî em bêjin her kes bi farisî û bi erebî û bi tirkî tişta dinivîse, wa tiştê paqij û em bêjin li ber çavê milet gelek ronî û zelal û xweş in. Ehmedê Xanî wan tiştên em bêjin birkonekî û xweşik berdide, dare tiştên bermayî ê ku destê Kurda ya jî kes behs nake û dibêjin Kurd dare bi wan re eleqedar dibe û vê berhemê li ser wî tiştî dinivîse, li ser Kurdî dinivîse. Yanê dibêje ava zelal, şeraba zelal berdide, dare binê qedehê vedixe. Mamoste, tabii tenê pêşgotina xwe de wisa dinivîsîne, dibêje ez vê pirtûka xwe ne bi tirkî, ne erebî, ne farsî dinivîsîm. Ez bi tenê zimanê xwe dinivîsîm ku piştî çend hezar sala gava ku milet tenê ba bêjin zimanê we qet tune ye. Bi vê sedemê zaten wî hatiye nivîsandin, xwe pêşgotina xwe de wisa hatiye nivîsandin. Xanî ji bona wê dibê lîsanê kurdî, zimanê kurdî mîna em bêjin încî û durrekî ye. Lê qîmet nehatiye dayîn, lê nehatiye zanîn lê xwestiye qîmeta wê dîsa derxe ew tiştî ku em bêjin zingar girtiye dîsa bibiriqîne. Bi vî şeklî çi kiriye? Nîzam û întizam daye gotinan, daye va hevokan, daye va bêjeyan û sîsteme bi şê sîstemekê ev mesnewî nivîsandiye ji bo vê jî zehmet kişandiye. Da xelk nebêjitin ku ekrad bê merîfet in bê esl û binyad. Enwaê milel xwedan kitêb in, kurmanc tenê di bêhêsêb in. Hem ehlê nezer nebên ku kurmanc işq nekirin ji bo xwe armanc. Yani da ku ez vê zehmetê dikişînim, li ser kurdî dixebitim ku kurd jî hinekî derkevin meydanê da ku xelk nebêjin bira kurd bê merîfet in, nezane ne, tiştekî nizanin, cahîl in û esla wan û xweşiya wan jî tune ye da ku nebêjin. Û gelek milêt, milet, gelek netew xwedî kitêb in, xwedî berhem in, xwedî dîwan in. Û kurmanc tenê tiştekî wan tune ye, bê hesêb in, tiştekî wan hesaba wan jî tune ye. Him ehlê nezer kesên zana jî nebêjin ku kurmanc ji êvînê fehm nakin. Yane wana ji êvîna xwe re jî, ji hezkirina xwe re jî, ji vê çîrokên êvînî jî tiştek nenivîsandine bira nebêjin. Yani ji ber ku Ehmedê Xanî li beriya xwe jî dinêre berhemên ku hene ya dînî ne, ya tasewufî ne û evîna îlahî, piranî bi evîna îlahî behs dikin û bi vî şeklî çîroka evînê tune ye. Yekemîn bes mesnewiya kurdî ji ber wê Ehmedê Xanî bi vê armancê nivîsandiye. Ger dê hebûya me jî xwedanek, alî keremek, letîfedanek, biînave ruha Melayê Cizîrî, pê heyf, pê hey bikira Elî Herîrî, keyfek wê bida Feqiyê Teyran, heta bi ebed bimayî heyran. Eger ê me jî xwediyekî me hebûya, xwedî keremekî me, yekî ku letîfeyeke, çaltîfeke, îhsaneke bide me hebûya û ruhê Melayê Cizîrî dîsa bianiya, heyî bikira, zindî bikira ruhê Elîyê Herîrî û keyfek bida Feqîyê Teyran û heta her kes bima şeklekî heta ebediyetê heyran. Û bigotana eferin wana gelek tişt kirine. Û behsa mijarê dest bi çîroka Mem û Zînê dike. Sazê dilê kul bi zîr û bem bit, sazendeyê işqê zîn û mem bit. Şerha xemê dil bikim fesane, Zînê û Memê bikim behane. Nexmê wê ji perdeyê derînim, Zînê û Memê ji nû vejînim. Yanê bi şeklekî aheng û nexme bi helbest, bi nezm, bi helbestî dîsa Zîn û Memê bêjim. Û şerha dilê xemê dilê xwe, yanê ez xemgîn im, derdê min li ser Kurda gelek e, ez vê efsaneyê, vê çîrokê, Bi Mem û Zînê ji xwe re bikim behane, ji perdê ji vê ahengê derxînim ya jî ji pişt perdeya dîrokê derxînim û ji niva bînim jiyanê bi şeklekî nû ji bo vî derdî xwe bikim navgîn û wesîle. Go! Bi vî şeklî dest bi çîrokê dike. Padîşahek zemanê sabiq rabû di hikûmeta xwe faîq. Textê wî Cizîr û bextê Mesûd, talih qewî û meqamê Mehmûd. Rûm û Ereb û Ecem di ferman, meşhûr bi navê Mîrê Botan. Padîşahek dema berê û serbilind li Cizîrê û meqamekî gelek mezin, Rûm û Ereb û Ecem hemû di bin destê wî de mehkûm bûn. Şehzade du bûn li nik wî şahî, Xurşîde du bûn li nik wî mahî. Yanî ku ji wî nejadê alî, Hemşîre du bûn di laûbalî. Yek ser wê riyazê rastî bû, Wê nav bi rastî sitî bû. Rawî wiha gote min muemma, Ew hûrî bi navê Zîn musemma. Yanî du em bêjin şehzade hebûn, xwişkên padîşah ji nejada nifşa mezin, yek ji wê bejn dirêj û navê wê Sitî bû û a din jî mîna horiyeke navê wê Zîn bû. Li aliyê din Mem û Tajdîn heye, di vê beşê de jî behsa wan dike. Lê aşiq û bûlhewes cuda ne, hin faîdexwaz hin fîda ne. Canan teleb in hinek ji bo can, hin canteleb in ji bo yê canan. Hin weslehebîn ji rengê Tajdîn, hin derdeguzîn wekî Mem û Zîn. Aşiq ê xwedî hewes û ê faîdexwaz ji hev cuda ne. Yanî hinek ji bo evîna îlahî, hinek ji bo evîneke rast, hinek ji bo menfaeta xwe hez dikin ya jî evîna xwe dixwazin. Hinek digihêjin armanca xwe, hinek jî nagihêjin. Darin aliyê derdan. Wekî Tajdîn û Sitiyê digihêjin hev, Weslehebîn û Mem û Zîn jî derda hildibijêrin. Tajdîn digotine ciwanek, gurdehzê, guhderzê zemane pehlewanek, lawek kiribû bira ji bo xwe, ne ez xelet im çira ji bo xwe. Enbazê fereh şerîkê xem bû, sergeşteyê xem bi nav Mem bû. Tajdîn weledê wezîrê dîwan, Mem jî xelefê debîrê dîwan. Ciwanek hebû navê wî Tajdîn, mîna pehlewanekî mêrxas bû. Yek kiribû ji xwe re bira, belkî heval ji hevalekî jî zêdetir bû, mîna çirayeke, mîna lambeyeke ji bo xwe kiribû. Dema Ferehê hevalê wî bû, dema Xemê jî dîsa jî bi wî re şerîk bû. Tajdîn belê navê wî Mem bû. Tajdîn jî weledê dîwan, wezîrê dîwanê bû, Mem jî lawkê debîrê, katibê dîwanê bû. Çîrok di Newrozê de me got dest pê dike. Yanê ku dihate bircê sersal, qet kes nedima di mesken û mal. Roja ku dibûye eydê Newroz, tezîm ji bo dema dilefrûz. Xasma ezeb û keçêd bakir, el qise cewahirêd nadir. Dema ku eyda Newrozê, cejna Newrozê dest pê dikir û dil kêfxweş dibû, û bi taybet jî keçên lawên azib û nezewicî bêkar diketin van pîrozbahiyan da ku ji bo xwe re hevaleke ya jî hevalekî bibînin. Îlla ku tenê Mem û Tajdîn wan dana xwe doxterane tezîn. Wan lew kiribû lîbasê tesrîf da qet nebitin li wan çu teklîf. Wan her du biran ku ev ku ev du ew baş dîtin dil û can xwe dan bi şabaş. Ne fehm û xîret ne eql û ne hûş gêr bûne li serzemînê medhûş. Memû û Tajdîn. Ji ber ku ew mîna adetê yê ku dixwaze ji xwe re yekî bibîne yê ji yekê bibîne, lawik kincê keçika li xwe dikin û darin aliyê wan, keçik jî kincê lawika li xwe dikin. Li vir jî dibêje Memo û Tajdîn bi şeklekî keçika kinc li xwe kirine da ku ji wan re pirsgirêk teklîf dernekevin bi rehetî bigerin ji xwe re hevalekê bibînin. Û ji bo wanê ji bo wan jî dema ku dibêje dîtin ew her du heval dîtin canê xwe feda kirin û aqil û hiş di wan de nema hema ketin erdê. Mem û Zîn Mem û Tajdîn. Wan her du firîşteyên kubar dîtin du melek ziyade dildar. Wan vê ku bizanin ew çi esl in, lewra ku nizanin ew çi nesl in. Enguşteriyêt wan ciwanan kêşan ji esaîbêt xwedanan, xatem ji enamîlêt xwe kêşan, danîne cihan ji boy nîşan. Dema Sitî û Sitî û Zînê ev du. Kesên xwe xemilandine dîtin û ji ber xweşikiya wan ketin erdê, lê nizanin ka çi esl in û çi fesl in, çi kirin, gustîlkên enguştên gustîlkên destê wan ji destê wan derxistin û ên xwe jî kirin destê wan da ku paşê zanibin kî ne û dîsa peyda bikin. Rabûne ve rojekê bi yek va fikirîne bi deng û rûyê yek va. Ev behsa şiyarbûna Mem û Tajdînê ye piştî ji xwe derbasbûnê. Tajdîn fikirî di dest birayî tîsit fekirî bi dest birayî tîsit gowherek wekî çirayî manendê şemalê ew teyîsî Hekak bi navê Zîn niwîsî. Mem jî fekirî di destê Tajdîn elmaseke bê buha û texmîn lê îsmê Sitî lê îsmê Sitî kirî kitabet ustadekî sahibê meharet. Dema ku şiyar bûn Tajdîn dibîne ku di destê Mem de gustîlkek heye. û li ser wê Zîn nivîsandiye. Û paşê Mem jî dîsa dibîne ku di destê Tajdîn de gustûkek heye li ser wê jî neqaş navê Sitiyê nivîsandiye. Zanîn ku sahibê sewahibê nigînan her çi kirî kir Sitî û Zînan, bizdandina wan ji min elaiq, bîlcumle dibên ku nehnu aşiq. Ew mane digel ewan birînan behsê me li ser Sitî û Zînan. Zanîn fehm kirin ku ev gustîlk û çi kiribe xwediyê van Sitî û Zînê li wan kiriye û paşê dibêjin nehnu aşiq em êvîndar in û êvîndar dibin. Lê birînên wan ew derdê êvînê ji wan re dimîne, em niha vegerin li ser mesela Sitî û Zîne li aliyê din çi dikin dibêje. Işqê kiribûn wisan mubedel êdî nediçûna halê halê ewel. Daye bi teennî û tewella çû balva daye wan tesella. Xasma di vî şehrî girt we dildar ez dê wê bikim ez dê we bikim niha xerîdar. Tabî dayê wan dibîne şeklê wan wisa guhêriye ewqas ji xwe derbas bûne ew jî êvîndar bûne ne mîna berê ne û wana tesellî dike dayê dibê eger êvîndarên we hezkiriyên we li vî bajarî bin qet xem mekin em ê wan ji we re peyda bikin. Dayê dare cem remilvan feelvan. Wê şehleyê hîlekar û cazû go bîne ji me xateman zû. Wê deleyê bêfisal û muhtal sebhê xwe gihande pêşê re mal. Leyhan û Neqiyê pêkva dîtin, Tajdîn û Sitiyê pêkva dîtin. Şeklê ferehê digel xemê dî, bê perde wî zîn digel memê dî. Wê dayê rabû çû cem feelvan ku feelê binêre ka ev du lawik kî ne wan peyda bike. Çawa ku. Li wan gustîlkan nihêrî, fe'lvan, remilvan dît ku ew Mem e, Zîn digel Memê dît. Peydakirina Mem û Tajdîn, Şêx go tu here bibîn wişaqan, teftîş bike cih û zuqaqan. Dayê hazir xwe gihande pîşekaran, fîlhal bûye nedîm û yaran. Wan gotine we ku xeyrî xeyrî meqdem, hala nexweş in ji me du hemdem. Şêx got tu here li ba wan, wan xizmetkaran bibîne û li her derê bigere, bipirse ka ew du hevalên we di çi halî de ne, nexweş in, tu yê wan nexweş bibînî. Ji ber ku ew jî hêvîndar bûne, ji xwe derbas bûne. Pîrikê dayê xwe gihande nik mezîran, merîzan, wan nexweşan. Wextê fikirî di wan ezîzan, mexsûs ji nik sitî û zînan, hatim li we xweş bikim birînan, da ez vegerim bi wan nigînan, tesxîr bikim sitî û zînan. Ev dayê digihêje cem Tajdîn û Memê, wan peyda dike û ji wan re dibêje, Ez ê birîna we baş bikim, derdê we re dermanekê peyda bikim û vegerînim gustilkên we ji we re û sitî û zînê we, evînên we, hezkiriyên we ji we re xizmetkar û musexer bikim da ku ji we hez bikim. Paşê dayê ji cem Memo û Tajdîn vedigere cem Zînê û Sitiyê. Zîn û Sitiya ji eşqê medhûş, ji eşqê medhûş wan daye kirin rewan der axûş. Gotin ji me ra tu dilnewaz î, ey dayê ji bo me çaresaz î. Rabe here zû bibêje Tajdîn, Ger dê te sitî bivê memê Zîn. Sitî, Zîn û Sitî hema hemêz kirin, dayê hemêz kirin û ji wê re gotin, Tu me kêfxweş dikî, mizgîniya didî me, çareya ji me re peyda dikî, zû here ji Tajdîn re bibêje ku ez Sitî ji te re ye û Mem jî ji Zînê re ye. Em her du ji hev hez dikin. Dayê dîsa vegeriya li ba wan, cem mîr. Dayê ew mijde wekî me gotî gotin, ew sotî wekî me sotî sotin. Xort rabûne we cumle çûne nik mîr. Ew renge kirin, ev renge kirin qeziye teqrîr, Tajdîn Sitiyê ji te dixwazit, ew qul bi çareyê dinazit, bi çiraxiyê dinazit, Mîr got ku her çî we dîtî layîq elbette ji bo me re ye faîq. Yanî hatin bi cimaetê bi ciwanan re gotin em Sitiyê ji bo Tajdîn ji te dixwazin ji mîr re daxwaza xwe gotin. Mîr jî çi dibêje, madem we layîq dîtiye, Sitî û Tajdîn ji hev re baş dîtiye, hûn çi difikirin ez jî li ser fikra we me. Paşê bi vî şeklî zewaca Tajdîn û Sitiyê tê qebûlkirin û zewaca wan, daweta wan çêdibe. Eqda Sitiyê me kir li Tajdîn, îcabe ev e qebûl e amîn. Elqisse li rexmê seb'ê şedad, danîn li wî resmê urse bunyad. Encumsifet encûmen fîrûzan, heft şev di temam heft rojan. Tajdîn bi vî terzî çû serayê, mem ma li derî digel duayê. Mehra Tajdî û Sitî li hev birîn, zewaca wan çêbû û em bêjin pîrozbahiya lazim hemû pêk anîn û paşê jî Tajdîn ket em bêjin zîfafê çû mala xwe û Mem jî li ber deriyê wan li bendê ku dora xwe were. Zava bi edeb ku çû ji derdan, şem'a ku li pişt hicab û perdan. Rabû û ji paş va çû xeraman, kaşa li zemîn bi naz daman. Noşî ji surahiya şekerleb, noşîn qedehek ji mey lebaleb. Ev hefte temam bûye gerdek, agah nebûn ji alî ferdek. Li vir jî behsa zîfafa wan tê kirin. Tabî di berhemê de gelek bi kûrahî, bi hûrgilî tê gotin. Digihêjin hevdi û zîfafa wan hefteyekê dewam dike û kesek jî ji wan haya wan çênebû û zîfafa wan dewam kir. Elqisse li aliyê din tabî Bekoyê fesadkar çi dike? Bi îqtizayê xîlqet, mîrê bi kemal û îzz û rif'et, ragirt ji bo xwe dergevanek, fettanê zemane sey pisanek. Tenha weha gote mîr di xef da, mîrim te sitî qewî telef da. Mîr go, qe didim aya bedexter, Tajdîn û Memî bi textê Qeyser. Tabî fesadkar Beko çi dibêje? Tê dibêje te sitî bi şeklekî erzan û wisa erzan da hema çû ji destê te. Ama mîr çi dibêje? Dibê na ez tiştekî jî fedayê wan nakim, ewqas hêja ne, bi rûmet im, hêjayê her tiştî ne, guhdariya wî nakim. Mîrim te nedî kurê Skender daye te nezer ji heddî çû der. Roja ku Sitî te daye Tajdîn, wî ji alî xwe daye Memî Zîn. Mîr go, Çi eceb, bi min nekir tirs, ya ne qe nemaye wî ji min tirs. Sonde dixwim ez bi ruhê walid, heta bigihête ceddê Xalid, mehza bi zikûrê neslê Adem, Zînê bi jinînî ez qe nadim. Tabî fesadkar Beko dibêje, yanî temam ev Sitî û Tajdîn li hev baş in, zewicîn û te tiştek negot, lê bê xeber ji te vana li aliyê din Mem û Zîn jî li hev kirine. Ji te nepirsîne ku ka em karin bizewicin ya jî li hev bikin, nepirsîne û bê xeberê te vana jî tiştekî wisa kirine. Wê demê çi dibêje, çawa ji min natirsin? Bê min, bê destûra min tiştekî wisa dikim. Madem wisa ye bê min tiştek kirine ez jî heta hetayê îmkan tune ku îznê bidim Zîn û Mem bizewicin. Mamoste dibêje Tajdîn li gorî xwe Mem û Zîn bi hev kiriye. Yanî ne bi ku Mem û Zîn bi hev re li hev ketine. Tajdîn bi saya xwe Zîn daye me. Beko wisa çeba Mîr Zeynetû. Tajdîn bi saya xwe erê bi saya Tajdîn wisa kiriye. Erê Tajdîn wisa kiriye. Ne ku He. Bê cem xwe bê zamayê te îro cem xwe mî cem xwe. Hema dest bi belê belê dest bi mezinbûnê kiriye û bi fikrê xwe bi raya xwe ew jî dane hev. Belê spas. Û rewşa Mem û Zînê çi ye? Tabî ev zewicî û gihîştin hev. Mem maye di kuncê wehdetê ferd, ne yar û ne hemneşîn û ne hemderd. Zîn û Sitî û Memû û Tajdîn vêk ra dikirin midar û teskîn. Ev çende ewan digotin ev pend, Zîn pê nedibû sebûr û xursend. Mem li aliyekî bi derd e û Zîn li aliyekî bi derd e. Her çiqas teselî didan jî Tajdîn û Sitiyê lê tabî pê nedisekiniyan, tatmîn nedibûn. Zîn dibêje, Dem şemq dikir ji bo xwe demsaz, ki ey hemser û hemneşîn û hemraz, perwa nedikir bi ateşê xem, perwa nedikir ji bo xwe hemdem. Mem geh behs dikir digel sebayê, şerha xemê dil digote bayê. Li aliyekî Zîn ji bo xwe li serê xwe bi tenê xwe maye û derdê xwe ji xwe re dibêje. Em bêjin wekî ku tirpirok û em bêjin agir bi hev re derdê xwe dibêjin, ew jî li ber agir ji xwe re derdê xwe dibêje û Mem jî li aliyê din bi bayê re, bi sebayê re derdê xwe dibêje. Û xemgîniya xwe tînin ziman. Li vê derê tabî bi kûrahî dîsa behsa derdê her du aliyan tên kirin. Mîr dara nêçîrê ev jî dema ku Mem û Zîn firsetê dibînin digihîjin hev. Mîrê ku felek mutî'ê ferman go subhê nebûyî qewmê Botan. Rabestê sîlah û gurz û şemşîr bîlcumle digel me bêne neçîr. Elqisse qebîleyê ricalan fîlcumle kesek nema di malan. Her kes tabî ferm em bêjin bin destê mîr de bû, mehkûm bû ewqas yekî zexm bû li Botan. Wî jî dîsa gurz û şemşîr û silahê xwe rakirin gotin em herin nêçîrê û hemû mirov mêr bi xwe re birin çûn nêçîrê û kesek jî li nav bajêr li nav qesrê li wir nema. Ev jî dibe derfeta, firseta dîtina Mem û Zînê. Di şehr û mehelle cumle xalî, xalî bûye kûçe û hewalî. Ev rengehe got û bê tewequf, Zîn hate ve baxî bê tekelluf. Yanî ku Memê merîzê bedhal, zeîf kiribû ziyade pamal. Roja ku ji şehrî xel bi derket, seydayê xiyalê Zîn, sewdayê xiyalê Zîn bi ser ket. Dema ku her kes ji bajêr derket, ew der kûçe her der vala bû û firset çêbû Memê nexweş û rewşnebaş gelek zeîf ketibû, firset dît û hat aqilê wî ku here Zîna xwe bibîne. Nageh fikirî ku Mem ji der hat, bîmare Mesîh dî bi ser hat. Zîna ku şebîhê durrê meknûn, fîl hal ku dî Memê cigerxûn. Mem her du gelek li pêşa yek lal, man her du gelek li pêşa yek lal, ne nutq û xeber, ne qîl û ne qal. Ew çend qedeh bi yêk vexwarin, ew çend qeza ji nû bijarin. Dema ku Zînê dît ku Mem hatiye, ji nişkav de pêşiya wî derketiye, pêşiya wê derketiye, mîna ku nexweşî ku Hezretî Îsa wî dîsa bîne jiyanê, ewqas kêfxweş dibe, Memê cigerxwîn li hember wê ye. Û ji niva wek lalekî ku tê zimên dest axaftinê jî nakin em bêjin lal wisa li pêşiya hev dimînin û tenê qedeh ji yek hev distînin û vedixwin ta ev bi şeklekî mecazî ye. Mamoste mala Şêx Mûs Cegerxwîn yanî peyva xwe mala saxe ji wî ew Cegerxwîn Estanî belê. Cegerxwîn ji vê mesnewî Estanî ye. Mîr dema ji nêçîrê vedigere. Mîr hatî li ser wî hinde esker, zurna û nefîr û kûs û mehter. Mîr hate bi ser va dî Memê Şar, pal dayîye belgêt zertar. Beko tenha xwe gihande xelweta Mîr, el qise kir ew qezîye teqrîr, ew dê ku, tabî Mîr dibêje, ew dê ku heqîqetê eyan kin, serrîşteyê tohmetê beyan kin. Dema ku tê Mem dibîne û lê tabî Mem vedişêre, Zînê li cem xwe vedişêre, di bin ewa xwe de vedişêre, kincê xwe de yanî Zîn Memê vedişêre. Wexta tê Mîr dibîne ku Mem li wê derê ye, di qesra wî de ye û şeklekî zerbûyî, ji xwe derbasbûyî li halekî nebaş de ye. Dibêje ji xwe nexweş bû, ketibû derdan û Beko ji wî re mesela wî dibêje, ew jî dibêje ew ê ji me re ka bibêje em vê mesele derxin çima hatiye vê derê, ji bo çi hatiye bira ji me re bêje. Ji bo ku mesele bêje tabî Beko dibêje em lîstikeke satrencê çê bikin, bi vî şeklî ancax ji wî gotinekê bistînî û ji te re heqîqetê bêje ka ji kê hez dike, ji kê hez nake ancax bi vî şeklî ji ber ku Mem di gotina xwe de ye. Gotina xwe digre, eger tiştek gotibe e bike, e bêje. Mem aşiqê sadiq e, bizan qenc Beko ji mîr re dibêje, Vê ra bilîze tu bi setrenc. Gava ku ewî dikî tu mexlûb bê, rast bê bê kî ye te metlûb. Rûnişt û gote pîşekaran, Hûn gazî bikin Nedîm û yaran. Îro li Memî ez ê xezeb kim, sûcek wî heye edê edeb kim. Dibê tamam tu bana wî ke, Beko ji mîr re dibêje pê re setrencê bilîze, dema ku tu bi ser ketî tu yê jê re bêjî şerta min hebû tu ji kê hez dikî ez ji te re rastiyê bêje. Ew jî dibêje zû bêjim ra ji me re setrencê hazir bikin, lîstikê amade bikin û bana mem kin bira were ez ê bi şeklekî cezayê wî pê bidim. Sê dest ji mîr birin temamî, mufsîd fikirî ji wî meqamî. Zîn dî ku li pencerê diyar e, mihre li mehê diket nezare. Beko go, Bend û leyîz û cih bi dor in, hûn her du cihan bi hev bigorin. Mîr rabû û çû cihê Memê jar, Mem hate cihê ji pêş ve dildar. Çavêt Memê û dîn ruxê Zîn, mift dane ji destê xwe fîl û ferzîn. Dibêje dema dilîzin sê cara Mem bi ser dikeve, mîr mexlûb dibe. Bekoyê fesadkar dibîne ku wisa bû û dibîne ku Zîn li hember pacera li lîstikê temaşe dike. Dibêje eger ku Zîn were hember Mem, Mem jî Zînê bibîne, wê demê lîstik mîstikê nafikre û êdî ew ê wenda ke. Û paşê ji mîr re dibêje ku lîstik bi dore ne, hela cihê xwe jî biguherînin, paşê wisa jî bilîzin. Û Mem dare alî din, mîr jî tê vî alî û Mem vî şeklî li pacê mîr Zînê dibîne. Dema ku wisa bû, Mem çi dike, çawa ku rûyê rûxê Zînê dibîne, fîl û wezîrê xwe ji dest dide. Mîr bi mîr bir ji memî temamî şeş dest. Mem bû ji meya pêş ve sermest, şertê min ew e bikî tu îqrar, kanî di dinê kî ye te dildar. Ser defterê hûr û nazenîn e, her çend melek bi navê Zîn e. Mîr rabû û dest û pê û pê Memê best, Tajdîn mirina xwe wê demê xwest. Dema ku bi şeş cara vê carê mîr bi ser ket, ew xalib bû. Mem ji xwe serxweş bûye ji dîtina Zînê. Wê demê mîr dibêje şerta min ew e ku tu bêjî ka tu di vê dinê de ji kê hez dikî, dildarê te kî ye, dildara te kî ye? Ew jî dibêje ku serdefterê hûr û nazenîn e, ew qes xweşik e. Her çend mîna melekekê ye lê navê wê Zîn e. Û rastiyê wê jê re dibêje. Tabî di vê navberê de em bêjin Beko dibêje yeka nexweşik e û nizanim çi ye, ew dibêje na hezkiriya min ne wisa reş û nizanim nexweşik e, a min pir bedew e, pir xweşik e û navê wê jî Zîn e. Bi şeklekî eşkere dibêje û mîr radibe destê wî girê dide. Û paşê jî Tajdîn jî ji xwe temaşe dikin, di vê rewşê mirina xwe dixwaze û encamê dibîne. Havêtina çalekê bi zarî, teşbîhê bi gorê teng û tarî, belkî ne 40 û ne erbeînek, zenna di dilê wî bû yeqînek. Zîna ku bi derdê hicrê xemgîn, bê sebr û sukûn, qerar û temkîn, ew renge zeîf û jar bûbû, goya ku bi cismî tarê mû bû. Mîm ji bo cezayekê avêtin çalekê korteka mezin û tarî, mîna gorekê bû, 40 rojan tê de dimîne, ev jî tabî em bêjin mecazek e. Dema ku di wir de dimîne, Zîn jî li aliyê din di xemgîniyê de ye, bêsebr e û Mem bi vî şeklî çi dibe? Zeîf û jar dibe, yanî Zîn zeîf û jar dibe mîna. Mûyekê mîna pirçekê em bêjin zirav û bêhal dikeve. Tajdîn û bira tabî li çareyekê digerin ku ji vê rewşê wan derxin. Derdê Sitî xiyalê Zîn bû. Tajdîn ji xema Memî ve dîn bû. Ya dê bi kutek Memê xwe berdin ya cumle bi merdî ser bi derdin. Tajdîn û biran ji xelkê li alî xwestin bi dilê xwe wan helalî mismar kirin bedû ji xeflet hişyar kirin edû bi sewlet. Derdê Sitî û Zînê û Tajdîn jî ji Memê ji ber Memê ve dîn bûbû, her du jî gelek xemgîn bûbûn. Wê demê çi kirin? Ya ê bi kutekê Memê berdin ya jî hemû mêranî ê derkevin meydanê. Tajdîn û birayên xwe hevalê xwe kom dikin, eskerê xwe amade dikin, dibêjin em ê herin ji mîr re bêjin. في زعيم فتش نابا برا لا لا شغله تمام زعيم شركة تمام. Hevalên xwe kom dikin, birayên xwe kom dibin û dibêjin em ê herin ba mîr. Eger mîr qebûl kir, em ê mîr mem ji vê derê derxin. Na qebûl nekir jî em ê canê xwe bavêjin meydanê û bi zorê jê bistînin. Xwe hezir kirin û dijmin tirsandin û ji der dora xwe jî helalî xwestin û amade bûn. Beko zanî ku ji bo wî re xerab e, go efû ji bo Memî sewab e. Wî bextekê rûsiyahê mel'ûn gava ewî dî emîrê mehzûn. Ger îzn bidêt ji bo me re mîr ez dê bikujim Memî bi tedbîr. Bêje ku here Memî derîne, min dayîye te ji bo xwe bîne. Gava ku nezer biket li Zînê, tehqîqe ku naketin çû jinê, cînê. Yanî Beko dibêje, ji xwe dibîne ku encama wî jî xirab e, ê werin wî jî bikujin û ji xwe wî tehdîd dikin. Ji bona wê dare cem mîr, dibêje, Mîrê min, Tu af bike, bira bigihîjin hev, lê ez ê bi awayekî wan bikujim, ji xwe dema ku bigihîjin hev, hevdi bibînin ji vê halî şûnda, ji vî halî şûnda, dema ku Mem Zînê bibîne ji xwe ê ji xwe derbas bo bimre yanî ne hewce ye tu jî bikujî, bi vî şeklî mesele diqede. Mîr Zîn gazî kir û li ba xwe danî, ew perde ji ser serî hilanî. Go bêdiliya Memî me bes kir, azûrdeyê min li wî ebes kir. Dîsan tu here digel xeber de, qeydan tu vekî ji bo xwe berde. Bana Zînê kir, dibêje tu here, bana Mem ke, jê re bêje ku mîr tu ef kirî û êdî em ê te ji vir derxin, hûn ê bigihîjin hev, me vala li te zehmet kir. Xebera mirina Memê li vê derê tê. Yek hat ji derva nagehanî go Mem mir day û dayê zindeganî. Zînê mirina Memî bi guh ket, goya miribû ji nû ruh ket. Go ey sebebê seadeta min bêkeyf mebe di daweta min. Dema ku xebera mirina Mem tê, dibêjin Mem miriye û Zîn dema ku dibîse Mem miriye, mîna miriyekî ku ruh tê canê wê, dibêje ey sebeba seadeta min kêfxweş bibe dema gihîştina me ye yanî. Yanî ne ku temam êdî ew e Mem miriye ji xwe ez jî bimirim, ku ez jî mirim em ê bigihîjin hev, ji bona wê Xemgîn mebe em ê bigihîjin hev. Zîn rabû xemilî ji payî ta ferq. Bû behrê husin di gewheran xerq. Gava ku gihane. xelwexanê, dergeh vekirin li hepisxanê, gotin ku Memo tu rabe zîn hat, ruha te ye bêguman yeqîn hat. Zînê xwe xemiland ji bo ku ê bigihîje hezkiriya xwe ji serî heta nik bû mîna gewheran. Dema ku gihîşt hepisxanê wê çehlê û ji Memo re gotin, jê re dibêjin tu bisekine em ê jê re bêjin Mem hatiye, ji vir careke li bira te nebîne û dibêjin rabe Memo Zîn hatiye, ruha te ye, bêguman yeqîn hat. Zînê wiha gote wî Bedîhî, jê re dibêjin hatiye ew ji Zîn jî paşê dare cem. Zînê wiha gote wî Bedîhî, Qum ya ceseden nefextu fîhî. Perwaneyê go, Tu xweş delîl î. Şem'ê wiha go, Tu xweş xelîl î. Perwaneyê go, Tu hûrê zat î. Şem'ê wiha go, Tu nûrê zat î. Zîn dibêje rabe, ez hatim. Ew jî ji hev re dibêjin tu rêber î, tu hezkirî yî, tu hûrî yî, tu nûr î. Bi vî şeklî ji hev bi hev re dipeyivin mîna pirpirûk û agirekî û findekê. Dayin û sitî û ew perestar, ew bendî û hepsî û girîftar. Mîr bû bi te ra xwedan terehûm, zîn hat û digel te kir tekellûm. Wextê ku Memî bihîstin ev pend, Ev rengeha go ewî hunermend. Ez naçime hezreta çu mîran. Ez nabime bendeyê esîran. Ez çûna em çûna huzûra mîrê mîran. Em çûne huzûrê mîrê mîran wî hakimê hakim û feqîran. Yanê dema jê re dibêjin êdî mîr tu ef kirî. Êdî tu karî werî, Zîn jî hatiye li ba te ye, tu were em herin ba mîr. Ew jî dibêje, Ez gihîştime hinda mîrê mîran, ne mîrê vê derê, ez gihîştime hinda Xwedê, êvîna îlahî, hezkiriya Xwedê min mîrê rast dîtiye, ez êdî narim ba tu mîrên din. Ew mîrê mîran e û ew hakîm, hakîmê hakîman e û feqîran e. Gava ewî kir temennî axir, dergah vebû li ber wî hazir, teyrî ku qefes li ber vebûyî ew renge firî wekî nebûyî, bû welwele û fîxan û zarî, bû zelzele û bezîn hewarî. Dema ku wî daxwaza xwe kir, êdî xwest ku bimre mîna çivîkekî ku ji qefesê derkeve, ew ruh ji wê bedena teng derket û firî, wê demê jî mirovan ji ber mirina wî feryad û fîxan û hawar û gazîn kirin. Piştî vê tabî Tajdîn û birayên wî darin cezayê Beko didin. Tajdîn û Bekir bi îttifaqî bûn her du li erdekî milaqî, hazir wî Bekir dî erdê ra kir, cismê bi bela ji can cuda kir. Dam û ded û ademî û mûran, dar û ber û camid û tuyûran. Bîl cumle ji bo me mî dinalîn, her yek bi meqamekî dikarîn. Tajdîn û Bekir bi îttifaqî bûn her du li erdekî li rastê hev hatine û Beko û ew kuştin, serê wî ji canê wî cuda kirin û wê demê alem ji em bêjin kêfxweş bû ji ber wê, lê dinya alem Ji ber Memo jî dinaliyan û xemgîn dibûn. Mem dikin gorê û Zîn tê ser gora Mem. Zîn hat û bi qametê senewber bû ser li ser wî sayeguster. Bê perde mîsalê ney dinalî, hêstir diwerîn elet tewalî. Ki ey malikê milkê cism û canî, ez baxçe û tu baxban î. Bademê siyah û çeşmê şehla, nar û bih û sîbê şaxa bala. Xweşreng û bi lezzet û bi tam in, bê şubhe li xeyrê te heram in. Zînke ser qebra wî û behsa xweşikiya xwe dike, dibêje êdî ez hatim, were şiyar be, rabe, ev xweşikî ji bilî te ji her kesî re heram e. Ev renge eda kirin heqayîq, bizdandî ji alemê elayîq, hembêz di merqedê weranî, bêzar nema beden ji canî, ew çend li ser girîn bizarî, Baranê sirişkê lê dibarî. Ew qas tişt jê re got û têkiliya xwe em bêjin ji alemê qut kir û xwe avêt ser qebra Mem, Zînê xwe avêt ser qebra wî û wê jî cana xwe da, canê xwe da û ew jî li wê derê dimre. Û paşê girîng û zarî du qat dibin û her kes hêstiran dibarîne. Piştî vê Mem û Zîn tavî dikeve eynî gorê, dikin kêleka hev. Ew çend li ser bûyin guherbar, ser lê vekirin ji nû ve tekrar, hasil vekirin ji nû ve sendûq, mîr gote memî ji bo te meşûq, sê car ji qalibê seda hat, awazê bi lefzê merheba hat. Xweş eyş kirin bi eşqê wella, xweş pêk va mirin tebarekallah. Car di madem Zîn jî li ser gora wî mir, qebra wî dîsa vekirin û ew jî kirin eynî qebrê, eynî gorê û wî şeklî gihîştin hev, mîr jê re dibêje, Vaya evîna te, hezkiriya te hat û ji wî jî bersîv, ji qebra wî jî bersîv te, dibêje merheba û bi vî şeklî digihîjin hev. Piştî vê jî dibêjin sê dar ji bo wan tabî beko jî tînin ber nigê wî em bêjin qebra wî jî datînin ber nigê wî sê kes û sê dar jî li ser navê wan, li ser şexsiyeta wan sê dar jî li wê derê mezin dibin. Yanî ku li ser Memû Zînê şîn bû ji ziraeta evînê yek serwase hî û yek senewber, Sersebz û letîf û sayê guster. Şîn bûbû ji ewî berê ji xêrê, darek li qilafeta kinêrê. Ji bo Mem û Zîn, Mem û Zîn darên wisa bejndirêj û xweşik li wê derê du heb şîn bûn. Rabû xagihan de her du daran bû mane'ê weslî her du yaran. Lê di navbera wan de dareka din a ku qilafeta wî, şeklê wî nexweşik bû, dîsa jî di navbera wan de derket şîn bû û nehişt ku ew du darên din jî bigihîjin hev û bi vî şeklî jî xwe kir navbera wan û fesadiya xwe nîşan da. Mamoste mijara ya wî herî girîng beriya ku Beko bimre zîn ji tacîn re dibêje. Dibêje em çawa gencîne bûn, xezîne bûn ew jî çi ye? Beko jî ji bo me mar bû. Em çawa gul bûn, Beko jî ji bo me dayî bû. Yani çawa mesela em dibêjin gul bi bêhna xwe xweş e ya. Gava ku bêhna xweş be dayî tune be ev çûk mûk ê werine serê wê gulê jî birakin. Dibêje bi rastî jî Beko yani ev evîna me kire bêhempa. Ez ji vînekê dibêje gava ku em mirin jî Beko ber nîgê me mizê me kişî û xwe wire. Ji ber ku ev evîna me zêdetir bêhempa kir. Yani em wisa ew dibin. Ji xwe beşa dawî de yanî behs dike dibê li cinetê jî dema digihêjin hev dîsa li ber nigê xwe wan beko dibînin yanî wek xizmetkarekî li ber deriyê xwe dîsa dibînin. Wek te got yanî ji bona ku evîna wan mezin bibe. Dibêje qet qet nîqaşê wezîfeyekê dibîne yanî ji bo wezîfeyekê heye. Yani sêra serî mesela hevalê rojekî behsa gencek de xwendibû. Got zam melek zam sêde got xwena xwe de tîtiye got Xwedê dane ji bo me Mûsînê yani got avahiyek hevqat çêkiriye, hevqatek çêkiriye. Şeş qatê daye çav ji daye me Mûsîn û em bêjin qatê ya herî binî jî daye Beko. Bêje tabî yani xwena xwe de yani her sêda ji Beko dipirse yani Xwedê dane te bo çi kiriye nava biheştê. Dibê yani tu çi zanî yani dibê tu cahilî te nezanî yani dibê hani ez bime sebebê evîna wan Evîna we ya mezin. Bêje serhindê işte. Rast. Saxînê. Ji ku bigihîjin hev ew qas evîneka bêhempa dernakeve meydane. Evîna herî rast wek gotî yanî ne ji bo menfaeteke bi zehmet û bi fedakariyê derdikeve holê. Ji bona wê roleka mezin heye her çiqas xirab be jî. Belê dawiyê de jî tabî behsa evîna îlahî dike Ehmedê Xanî, Ey mustemi'ê mîsal û teswîl wey mujtehîdê qiyas û tewîl Xanî ku ji camê camê işqê dîn bû ew şoreşerab pê şîrîn bû Kurdî, erebî, derî û tazî terkîb kirin bi hezl û bazî hindek Hindek di fesaneyê di bortan, hindek di behane, hindek di buxtan. Tersîh kirin wekî biçûkan, înane bi qeyserî û sûkan. Yanî tabî ev dibêje mecazeke, ev mesajeke, peyameke ji bo peyamdayînê çîrokeke. Ev çawa hatiye avakirin bi kurdî, bi erebî, bi farisî û bi tirkî. Her çiqas tirkî nabêje li vir. Tazî erebî ye, derî jî ji xwe farisî ye. Derî jî farisî ye. Tazî û erebî wek hev in. Yani bi van zimanan û bi çîrokên botan û li wê derê dihat gotin ji wê çîrokê îstîfade kiriye û wekî din jî hinek gotinên herêmî bi her awayî her tişt kom kiriye, bi van ji van îstîfade kiriye û xemilandiye ji bo piçûkan û aniye meydan. Her çî ku bibêjitin hewa ye, dibêjitin hewa ye, guh ger guh bidin newayê naye. Her çî ku kesek biket îrade, ya eşq murîd e ya mirad e. Bi vî şeklî ev jî wêneya qebra wan ku niha li ber hev in li Cizîrê. Bi vî şeklî bernameya me qediya. Xwedê ji we razî be ji bo guhdarkirin.